Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udwane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî temaşevanên hêja şeva we bi xêr be. Paşîva we bi bereket be înşallah. Rabbê alemê bereketê bixe mala we de, canê we de, umrê we de înşallah. Rabbê alemê hê gelek Remezana dîtina wê nesîbê me û we jî bike înşallah. Însanê ku xwe diecibînin, însanê ku aşiqî xwe ne, ji xwe pêştir kesekî re nabînin ji wan re dibêjine narsîst. Yan narsîst ê ku ji te re bêjim xwe xwe diecibîn, xwe dibînin. Êdî însanên narsîst qurre ne, kîbirlî ne. Ji te re bêjim xwe dibêjin xwe ji însana cihê dibînin û hema dixwazin ku xelk peznê wan kê bide. Menfeetçî ne. Ji te re bêjim ti qanûn û ti rêzekî nas nakin. Bi tenê ew muhîm in. Dema ku mesela hêviyê wan ji însana hebin, ew hêviyê wan jî neyne cî, hêrs dibin, diqeherin. Tehemula wa tune ku kesek wa rexne bike. Ti ji te re bêjim tehemula wa tune. Hevaltiya wan bi însana re ji bo xatirê xwîna wan bimijin, ji bo xatirê menfîetê wanekê ye. Yanî em bêjin hîssê însana ew ke însan ne xema wanekê. Yanî bi tenê dixwazin ku şohret bibin, Nav û dengê we li her cî bela bibe. Hema însan behsa wan bikin. Hema çawa ber behsa wan bikin. Û dema ku menfeeta we li ba însanekî nemîne jî silavê jî nadine wanekî. Yanî evan însanê narsîst heyat û jiyana wanekê, tekoşîna wanekê, berxwedana wanekê her tiştê we ew. Her tiştê wanekê ew. Min ev qiseha min ji bo çi got ev hîkaye, ev çîrok aha. Îro mixabin ev nexweşî di nav me de jî bela bûye, xisûsen di nav însanê ku xizmeta Îslamê dikin. Çi sazî çi însan, însanê xisûsî. Tu dimeyzênê yanî însan ez vê jî bo xatir em xwe rexne bikin ez vê dibêjim yanî. Yanî haşa Ez vê nakê ez pêşî ji xwe re dibêjim. Ez pêşî ez ji nefsa xwe re dibêjim. Em tev birayê hevdû ne. Meqseda min ne ku ez hinek însana biçûk bikim. Ez hinek însana em bêjin wisa pîs bikim haşa. Yan ev pêşî ez ji xwe re dibêjim vê xeberdanê. Ji xwe re dibêjim hûn jî li min guhdar bikin. Ez ji xwe re dibêjim. Yanî îro em xwe diecibîn. Yanî temamê meqseda me, armanca me bûye em. Dema em feqî bûn li bajarekî seydakî me hebû di wê heremê de însanekî xuyayî bû. Te navê got me her kesî wî nas dikir. Rokî jê re telefonek hat ez jî li balê bûm. Ji te re bêjim seyda navê xwe got. Got bêje mele felankes ew ê nas bike ê ser telefonê. Lê negote mela. Got felan kes. Ferz ku navê min Mucahîd e, ez dibêjim mela Mucahîd ew min nas bike. Ez dibêjim Mucahîd. Ya dibêje kîjan min? Ya dibêje Mucahîd ya ew Mucahîd. Ya kîjan? Seydayê min usta şahid bûm, Xwedê jê razî be, navê xwe negote, negote mela. Heta çixas got wî Seyda tî çima te re gote mela felan kes? Em bêjin Seyda Fedî kir ku navê xwe bêjin wî melatiyê ji te re bêjim xwe ve bikim. Seyda ew jî însan e, ew jî însan bû. Ew jî dixwest ku însan ev ew xisûsiyet bi her kesî re heye. Lê belê ew ê însanê han ders dida me. Malûm e Seyda me medresa Xwedê ji we razî be bi tenê ne ilim didan. Dersa terbiyê jî didan. Ew dersa terbiyeyê edebê di kitêba de nenivîsandî bû. Bi halê xwe de dane me. Seydakî me hebû, Xwedê jê razî be, bavê wî dihate ziyareta wî nakê, tirî carna li ê ku eskerî kiribe zanin. Tirî li eskeriyê dema generalek were eskeriyê tirî tu her kes edalimê derdixe, her kes cîkî ve wê dibe çimkî general hatiye. Seyda wisa dikir. Ji te re bêjim dema ku li mêj xilas kir ma bazdan diçû diraşa şekala bavê xwe û kopalê wî weke eskertê çawa sîlahê xwe sekin ew wî şeklî sekin. Îca seydayê me ev bi ders û talîma hate dane me. Heqeten jî di pey de çiqas zeman pey re min fêm kir. Yani meyzan digo evan însanê ku li medresa mezin dibin, tê malûm e ewan dersê em bêjin van dibistana zanîngeha ewan dersê medresê hinek hinek ji wan dersa li wir jî didin. Lê berê tu welakê tênî cem hevdu nabine wek hev. Ne mimkun e. Tu dibêjin însanê ku li medresê mezin bûne rabûn rûniştandina wan, xeberdana wan. Tevî carna hinek însan Mekteba dixwînin îcar dibêjin staj. Staj yanî mana ew ilmê ku xwendine herin tetbîqê bikin. Êdî evan însanê ku li medresa xwendine Xwedê ji te ve razî be li ber destê wan seyda ye hem ilm û staj bi hev re didîtin. Yanî malûm e li nava mizgeftê bûm muamela wan ekê bi însana re ji te re bêjim ew ke yanî însanê ku li medresa mezin dibûn heqeten jî cihê bûn. Xwedê kêmasiya seydayê me nede ez tême destê wan teva ez hurmet ji wan re dikim Xwedê kêmasiya wan ekê nede înşala jimara wan ekê jî zêde bike xisûsen Evan seydayê ku derza feqiya din ez çêtir hurmeta wan e ez zehftir digirim Xwedê ji wan razî be yanî îro ev em bêjin sîlsîla hanekê ku wisa bi wan dewam dibe ev xizmeteke zehf bi qîmet e ez dixwazim vê jî bînime ziman. Îdî me got îro nexweşiyeke me ev e narsîzm, narsîst ê ku xwe diecibînin bi tenê derdê we ew e. Ez wê pelê Tiştekî wisa zehf ecêbmayê min dît. Subhanallah. Li ser televizyonekî yekî weaz dikir. Weaz dikirin îca dixeyîdî. Digot va ez çend cara ji we re dibêjim. Li ser YouTubeê, YouTube ew keke kanalek ew keke înternetê ye. Li wir de sohbetê xwe ewkê xwe tu diweşînî. Gava çend cara ji we re dibêjim, hê jî ez ji te re bêjim taqîbkerê min, şopînerê min hê zêde nebûne. Ez ji we re dibêjim min taqîb bikin. Taqîb bikin. Temê jî hê çiqas nebûye. Mêrik derdê wî çi ye? Li wir sohbet dike. Sohbeta xwe de behsa taqîbkerê xwe dike got çima zêde nebûne. Çima mêrik kîtabê wî nakê nakin. Çima ev eyb e, ev şerm e. Ka meyzin derdê me bûye çi? Derdê me bûye çi? Yanî vêka em bêjin taqîbkerê însanekî got zêde bibin dereca wî li cem Rebbê alemê bilind dibe. He? Yanî çiqas te em bêjin xêrê însana ku zehf dibin, însan ez ji te re dibêjim ew te devşê ber de bere însan te taqîb çima tu ji însanan dixwazî? Nuh aleyhisselam ala nebîna û aleyhisselam te di Rabbê alemê surete Enkebût de behsa qissa wî dike estaizu billah dibê weleqed arselna Nuhan ila qewmihi felebithe fîhim elfe senetin illa xemsîne ama. Dibê me Nuh me şande ji qewmê wî nekir. Di nav wan de ma yanî alim bêjin pêxembertiya wî nekî. Dibêje ji hezar salî 50 kêm. Rabbî alimê karî bi gotina wala 950 jî. Lê gote ji hezarî 50 kêm. Yani malum hezar sal yani xwest ku tê nexwaz bêje 950 cihê ye û dibêjî hezar cihê ye. Hemî hezar çêtir giraniya wê heye. Ji hezarî pêncikî. Ev qas sal tefsîr, kitabê tefsîrê dibêjin. Însanê ku di di wê tofanê de li gemiya wî, li keştiya wî siwar bûne çend heb bûn jimara wî nakê? Tefsîr dibêjin 80 însan bûn. 80 însan. Yanî ji te re bêjim 80 însan Bûne şopînerê taqîbkerê pêxemberekî. Tîxib tu rabî tu vê dibêjî û vênakê jî keennehu li ser xizmeta dînê Îslamê dibêje. Ser xizmeta ez dînê Îslamê ez xim û ya ya ji xwe ya ku ez dixwazim ez bêjim ev e û gelek însan mixabin. Gotinê van însana ji te re bêjim ji şerîetê, ji Quranê, ji ew kê dihesibîne. Û tu nikarî, tu nikarî tu ji wan re bêjî ev ev însan însanekî wisa ye jî. Wele tu newêrî bêjî jî. Tu bêjî ya Seyda tu çawa wisa dibêjî? Tu dît yek hebû televîzyona te, tu li hucurat ew ê ku wan pîrek meke tazî derdixist. Ku ev ji ser guya xizmeta Îslamê dikir. Rojekî yekî mensûbê wî însanî hate mizgefta me got Seyda got ji pirsekî ji te bikim kerem ke got ez mensûbê falan kes im. Ew ê ku wan pîreke tazî derdixiste televîzyona. Got tu derheqê wê de çi dibêjî? Min got wela ez riya wî ez rast nabînim. Însankî ku xizmetê xeyrî Îslamê bi ser navê Îslamê dike. Min wî nedît. Xwe aciz kir. Got hûn nizanin. Hûn zanin ew çi xizmetekê dike. Hûn zanin çawa dike. Dûr huzra min ji wî re min negote wela min got ev ê got li pey çî bê namûs e. Min xeberdar wisa min negot. Min negote bê şeref e. Min negote dûrî huzra ew ê got pîreka difiroşin ke xeberdanek ji wan re bêj ez naxwazim bêjim. Min negote ew ê bi çekî ji devê min nedikir. Min gote ez riya wî min zanîbû ku yanî muhibbê wî nake dilê wî jê dixwaze. Min tiştek min negot. Min got riya wî şaş e. Li gor Quran û Sunnetê ev îş heram e. Heram e. Lê belê ew ê însanî piştî ku min ew cewaba wî da hew careke dî hate mizgeftê. Hew hat. Xemêzên evan însanê em bêjin qurre û ji te re bêjim bi tenê meqseda we ew e û însan pey wan hekê diçin ez çiqa ez ber dikevim. Yanî ka bêjin gelê însana, gelê mislimana, gelê biraya, gelê xwişka bere ev ji we re bibe mastera û nimûne. Însan însana gazî bal çi dikin? Bal çi dikin? Bal xweda ve dikin yan bal xwe ve dikin? Vêga em hiş alima dikin, em hiş qencê Xwedê dikin, em axa binê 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 piyê wan e. Lê belê em ji bo ku ew Rebbê me nîşanî me didin em hij wan dikin. Eger ew xwe şanî me bidin em hij wanekê nakin. Em hij wan nakin. Û di Îslamê de jî ev qedexe ye. Em ê hurmeta wan bigirin, em ê destê wan maç bikin, wan serê xwe bigirin, ji te re bêjim. Lê belê eger ku Rabbê min me me bide naskirin. Ka bêjin vêga ji te re bêjim dema em bêjin tu bipirsî di teskiya nefsê de, ji te re bêjim di di sofîtiyê de, ji te re bêjim terîqetê de Ma tu bêjî çi? Dema ku ev tev têne zikirkirin navek tê pêş. Navê Hesenê Besrî. Xweda jê razî be înşallah. Kam bêje Hesenê Besrî ez ê xeberdaneke wê ji we re bêjim. Guhê xwe bidinê de baş guhdarî bikin û van însanê ku îro dibêjin em teqîbçiyê Hesenê Besrî ne. Xwedê ji we razî bîne ber hevdu. Gelo ev însan di vê xeberdana xwe de samîmî ne yan na? Hesenê Besrî dibêje, Dibê min hevaltî bi hinek însanan wiha re kir ku emelê ku dikirin veşartî dikirin. Ti carê ji kesekî re negotin. Ji ber ku waneke dizanîbû ku şeytan di emelê eşkere de însanan ji rê derdixe. Dibê carna hinek mêvanê wan dihatin. Ewan însana li mêj dikirin nedihiştin ku mêvanê wan heke bo li mêja wan bihisin. Ewan însana Quran ji ber dikirin cînarê wan jî nizanibûn ku hafizul Quran in. Di ilim de ewqas li pêş bûn hatin derece li wisa kesekî bi wan heke nedihisiya. Ku şev li mêj dikirin li malê xwe de Wan heta nîvê şevê li malê wa mêvanê wa ewkê wa kesekî nizanîbû. Dîsa dibê ez leqay însan ne wisa hatim ku ewan însana çiqas ji wa dihat emelê xwe beşartî digirin. Nedihiştin kes wanekê ez ji te re bêjim nas bike û wanekê dema ku ez ji te re bêjim Dua dikirin, ew duayê wan ke ji dil bû, di navbera wa û Rabbê wan de bû. Hema wisa weke pistêniyekî deng dihat ewqas. Neteşîn ku kes wanekê pê bihise. Emelê emelê wan de bi tenê dixwestin ku Rabbê wan bibihîse, hema bere kes ne kes nebihîse. Îdî vêga ez ez dipirsim gelo Xwedê ji we razî be yanî ewan însanê ku dibêjine em li pey Hesenê Besrî ne. Hesenê Besrî ba dibêje û ew çawa dikin. Dibê rojekî xortek ji pîrika xwe dipirse. Dibê dayê dibê tu jî xwarinê çêdikî û diya min jî çêdike. Ez bala xwe dimê de xwarina we her duka eynî xwarin e. Lê belê tama ya te zaf xweş e. Ew tam di xwarina diya min de got çêdikim ferz kim tu tu savarê çêdikî ew jî çêdike. Lê belê savara tu çêdikî, girara tu çêdikî û ya ku ew çêdike tama wê ne weke hev e. Çima? Dibê lawo, dibê min ti carî xwarina ku min çêkiriye, min bê destmêj min çênekiriye. Û heta ku ez wê xwarinê ez çêdikim, ez xilas dikim, çi duayê ku hebe ez dixwim, dixwênim, heta ez bi wê xwarinê ez xilas dikim. Îdî xizmetê îslamî jî weke xwarinê ye. Her kes kare xwarinê çêke. Her kes kare xwarinê çêke. Lê belê gelo çend heb însanê ku xwarinê çêdikin aşçî ji te re bêjin bi destmêj wê xwarinê çêdike, bi dua wê xwarinê çêdike. Îdî mixabin îro li welatê me ji ber ku îro ez ez vê çi ji bo çi îro ev mesele min got? Ji ber ku Xwedê heq û şahid e. Ne ji bo xatir ez hinek însanan piçûk bikim. Ji te re bêjim ez hineka wisa ez xwe ew haşa we kella haşa. Ev tev xeber pêşî ji min re ne. Lê belê ka me jin ev qas medreseyê me hene, zanîngahê me hene îslamî, dibistanê me hene, mektebê me hene, weqfê me hene, okê me hene. Yanî di vî îşî de şaşîtîk heye. Çima em bere paş diçin? Çima bêrmêjî zêde dibe? Çima ev qas fikr û dawê batil nav me de bela dibin? Ji bo çi? Ji bo çi em em roj bi roj îmana me kêm dibe, îmana me zeîf dibe. Em ji Rebbê xwe dûr dibin. Em dev em pey dunyayê ketine, pey guneha ketine. Ji bo çi? Ev ti îşî de şaşîk tune. Yek ji vê jî ev e. Em însana gazî bal xwe ve dikin. Em xwe diecibînin. Însanek di van xizmetê îslamî de hema ku hinekî dengê wî derket, hema ku hinekî pêş ve çû, te dît ku mesela lingê şewitî çû çû. Çû çû. Yanî ew tevecuha însana, ew şev xweş hisêkirina însana ji xwe re zan dike. Dibêje qey ji min re ye. Û li gor tabi ev nake jî ew meqam, ew mewkî tiştekî wisa te ev ev jî îmtîhanek e. Tey çawa Rebbê Alemê bi mal însana îmtîhan dike, ez ji te re bêjim bi pîreka û bi fûy falan îmtîhan dike, meqam jî ji te re bêjim îmtîhaneke mezin e. Tey mesela mêrik tu dimeyzîne mesela hunermend e, ser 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 hunera îslamî hunermendiyê dike. Însan jî ji bo xatirê ku yanî yanî wê ewka hîssa îslamê dewanekê pê kêfxweş dibin, îmana wan zêde dibe, hicê dikin. Tayê mêrik tiştê tiştelî dike. Yan jî alimeke tu rabî wê alimtiya xwe ji bo xwe îstîmal dike. Ji bo xwe îstîmal dike. Ji bo nefsa xwe, ji bo meqamê xwe. Ê dema ku gotin û kirin nabe weke hevdu, însan vê neqe neyartiya Îslamê dikin. Neyartiya Îslamê dikin. Îro evan fikr û felsefê batil ku di nav me de bera dibin yek Sebebê wê nekê jî ev e. Evan însanê ku mîsalen yanî di wê di wê meqamî de ne ji însana re vê dibêjin lê belê ew nakin. Însana gazî xwe dikin, narsîst in. Dikarin karin îcar carna şeytan wisa dike subhanallah li ser navê Îslamê ser navê Îslamê îbadeta sas îbadet ya îbadet Yanî rik'etê wê kufşin, duayê wê kufşin, tesbîhê wê kufşin. Vê nimêjê di vî wextî de bike. Vê nimêjê li vê nimêjê tu ev qas rik'et bikî. Tu ev qas dua bixwînî. Tu nimêjê ew dibêje êdî nabê çima? Ji bo xatirê bêje ez ji cihê me. Subhanallah ev nakê çi felsefeke mantiqke şaş e. Kullu bid'atun dalaletun. Tamamen bid'a dalalet in. Û ê dara jî di agir de ne. Pêxember gotiye aleyhisselam, Çawa tu rabî ji bo xatirê ku nefsa xwe tetmîn bikî tu va tişta dibêjî. Ser navê Îslamê di xeber didî. Haşa dirabî meyzê meyzênê dibê dibê mêrik bê pirsgirêkeke min heye. Dibê ji ber vê û vê vê. Ji xeybê xeber dide mêrik. Pêxemberê me aleyhisselam dibêje ez bêje eger min xeybê zanibûna minî wextê mirina xwe minî zanibûna min xeybê zanibûna minî minî xêrê xwe zêde kiribû. Ayeta Qur'anê dibêje. Gelek ciya de Pêxember aleyhissalatu vesselam tê wê pêlê min behsa mesela diya me Ayşe kir. Mesela îfkê. Pêxember nizanîbû. Nizanîbû ku diya me Ayşe masûm e. Ji wî gunehî masûm e. Ew guneh nekiriye, ew xeta nekiriye haşa. Heta ku Rebbê Alemê ayet jê re nazil nekir, nizanîbû. Rojekî deveha Pêxemberê me aleyhisselam winda dibe, îdî nizane li ku dire, munafiq dibêjin ya kemê zayê Muhammed bê ez pêxember im, nizane cihê deveha wî li ku re ye. Pêxember nizane. Çawa tu rabî tu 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 sirrê mala wî nakê tu dibêjî ew nakê wiha bûye, wiha bûye, wiha bûye. Ji Xwedê ve guneh ye, eyb e, şerm e. Hesabê wî nakê li cem Xwedê em ê çawa bidin? Ez ji van însanan re pêşî ez nefsa xwe re jî bêjim birayê me ne, di riyeke şaş de ne. Em ê vê narsîstiyê dev jê berdin. Em însana ne ku ji bo xwe em em wan îstîmal bikin. Em xwe jî wan jî ji bo dawa Xwedê em îstîmal bikin. Em xwe jî wan ji bo dawa Xwedê em feda bikin. Em bi te bibine xizmetkarê kolê dawa Xwedê. Em meqseda me, armanca me, hedefa me ber ev be. Feyda me ji xwe tune em rabin bikevine gunehê xelqê de. Ji Xwedê ve guneh e. Ji Xwedê ve şerm e, eyb e. Hesenê Besrî Xweda jê razî be ji te re bêjim dibêje. Dibêje ez bi hinek însan ew hinek însan meqseda wî sehabe ne ye. Em bi hinek însanan min hevaltî kir. Dibê dibêje eger ku hîkmetek yanî xeberdaneke qenc ku ji te re bêjim hebane pê re carna ew xeberdan cîna nedigotin. Nedixwestin ku bêjin. Dibe ew jî ji bo xatirê ku xelk nebêjin wela ev însan çiqas însanekî alim e, zana ye. Ji bo xatirê îşte ez meşhûr bibim, bere însan pey min werin falan. Ji bo xatirê vê tirsa wê nake digo evan însanê hanekî ew gotin nedigotin. Yani gotineke bi hikmet bû, baş bû lê eger ez bêjim xêra wê nake here û însan ew ew his were ber dilê min Ji te re bêjim ez xwe biecbînim, ez xwe ji te re bêjim ez ew ew ka quretî were min, ez kîbirlî bibim, ji tirsa wê nekê nedigotin. Gelê temaşevan hêja em ê navberekê bidin înşallah piştî navberê min mesela xwe mijara xwe min bidomîn. Gelê temaşevan hêja piştî navberê dîsan hevdûrin. Êdî me got Yani evan însanê tedî me gote narsîst yanî xwe diecibînin. Meqsedê we, derdê we ew e. Û subhanallah tev jî ji bo yanî ez ji te re bêjim nefsa xwe tatmîn bikin. Û ez ji te re bêjim ji bo xatirê hinek menfîetê dunyevî dest bikin, kar bikin vê dikin. Halbikî Îmam Elî Xweda jê razî be Dema wesfê van însanê qenc, evan însane ku ji însanan re bibine nimûne, mestere, evan însanê ehlê Xwedê, evan însanê mutteqî, dema wesfê wan dide, dibê wesfekî wan jî ev e. Dibê dinya wan dixwaze lê belê ew dinyayê aciz dihêlin. Yanî ka bêjin dinya li pey wan diçe. Dît hedîseke qudsî de ez ne şaş bim dibêje pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dibê ew kesê ku Xweda ji cê re derd be, xem be, dibê Rebbê alemê dinyayê jî dixe bin emrê wî de. Dinya li pey diçe. Lê belê eger însanek meqseda wî dinya be, Rebbê alemê dinyayê jî nadiye de. û jê jî razî nabe. Êdî dibêje ewan însana dibe dinya li pey wan diçe lê berê ew dinyayê naxwazin. Wisa qiseke ewk heye dibê ev Harûn Reşîd tu malûm e heyata we di qesra di qonaxa de di nava lûksê de û ji te re bêjim her tiştê wan heke heye. Êdî dibê rojekî qey wisa tê hişîlnek ya dibê ka hema rojekî jî be ez ji vê qesrê ez derkevim. Ez herim ba însankî wisa ku hema behsa Xwedê ji min re bike ya. Wekî wê wê perê ê dora wî tev wisa yanî evan însanê ku weke van ew kê me got weke wan narsîsta li dora wî nekê bûne keskî ku wisa jê re tiştekî bêje tune. Ya bi keskî ku ez her min balê li min nesîhetekî ji bo Xwedê ya. Tey malûm e ji ber ku em bêjin sultanê wan e kê yanî ê dora wî nekê jî ji bo xatirê ku dilê wî xweş bikin xebera dibêjin. Divê min bibin ba însanekî wisa ku nesîheta li min bike. Ji wezîrê xwe re dibêje, dibê keskî tu nas bikî tune ye. Dibê wela dibê şexsek heye sultan. Bê kî ye? Bê Fudeyl bîn Eyaz e. Berd me herine balê. Wela diçine ba mala Fudeyl bîn Eyaz li derî dixin. Fudeyl bê ew kî ye? Dibê Emîr el Mu'minîn e, Harûn Reşîd. Fudeyl dibêje, Îşê Emîr el Mu'minîn ber deriyê min çi ye? Ev qas îşê ummeta Îslamê heye, ew qas memleketê Misliman hene. Îşekî wî tune hatiye devê deriyê min. Çi îşê min heye? Tu îşê min pire tune. Bala xwe bidine de. Yanî gelo hema em xwe bixwine şûna wî însanî de. Îro em bêjin reîsê dewletekî ku em tê de dijîn û were devê deriyê me li deriyê me xe. Bê ez reîsê dewletê me, ka ez ê bi te re xeber bidim. Kî ji me ew ê vê cewabê bide? Evan însanê ku me qaskê de me behs kir. Eger ku ew tiştekî wisa bibihîsin ew ê belkî li derve bi roja razin ji bo xatirê ku yanî reîs li derve ew bikin. Dibêje çi îşî li ba me heye? Dibêje Harûn Reşîd dibêje ka destûrê bide ez werim hundirû. Dibê ez destûrê nadim. Ew ê li barê dibêje. Dibê eger tu destûrê nedî, tu îzne nedî em ê bi zorê werin hundirû. Dibê wela ez nadim hûn tên jî wir. Reda bin diçin hundirû, bê destûr diçin hundirû. Harûn Reşîd hatiye jê re dibêje, dibê zanî ji bo çi hatime? Dibê ji bo çi tu hatî? Dibê wellahî ez dixwazim ku hema hinek yek nesîhetekê li min bike. Weke bêje kesî ku li dora min çi ez hatim îro me berê ji bo xwe qelbê min tenik bibe. Dibê ka me jê ne Harûn. Bêje Harûn navê wî dibêje dibê Harûn. Dibê tu neviyê neviyê apê pêxemberê me aleyhisselam Abbas î. Hûn ji Abbasiyan e. Dibê rokî kalikê te Abbas Ji Resûlullah aleyhîsselatu wesselam re got, Go, go biraziyê min, go ka min jî bike cîkî bike amir, emîr, bike waliyê bajarekî ye. Ev qas malûm e em bûne dewleta Îslamê, êdî min jî bike waliyê cîkî. Dibê Pêxember aleyhîsselam ji kalikê te re ev got, Go apo, go hema erê min te kire waliyê cîkî. Eger got ti nefesekî bi tenê di taeta Xwedayê Ezze we Celle de ti ji te re bim derbas bikî, ji te re bi xêrtir e bi hezar salî got hukimdartiya waliyet walîtiya cîkî ti bikî. Harûn Reşîd dibêje ka hinekî dî jî nesîheta li me bike. Dibê ka mêjêne Umerê kurê Ebdulezîz dema ku bû Xelîfeyê Mislimana dibê li dor wînakê hinek alim hebûn gazî wanakê kir, dibê ji wan re wiha got, Go go ka win ev wezîfe li min hate kirin, ev bar li hat hate danîn ser pişta min. Win çi tewsiyê min dikin ji bo xatirê go el axireta xwe ez bi selametî bim, win çi ji min re dibêjin? Dibê jê re gotin ewan alimê dora wî. Got eger got tu bixwazê roja qiyametê malûm e tu şivane vî pazî, Rebbê alemê hesabê vê neke wê ji te bipirse. Eger tu bixwazî ji ezabê Rebbê alemê te xilas bibî, di vê dewreta han de evan însanê di bin hukmê te de ne. Tu pîrê wan e kê? Tu ji bavê xwe bizanbe. Tu xortê wan e kê? Birayê xwe bizanbe û piçûkê wan e kê jî zarokê xwe bizanbe û pîrekê wan jî diyê xwe û xwe xwe bizanbe bi vî şeklî bi wan re muamele bike. Bi ez jî ji te re wisa dibêjim. Divê Xwedê ji te razî be ka hinekî dî bêje. Bi kam êzê neharûn. Êzê neharûn. Dibe eger tu bixwazî Ev rûyê te di agirê cehennemê de neşewite wisa qebîh nebe û ez ji te re bêjim. Ji bo xatirê ku li wê roja qiyametê ez ji te re bêjim ev wecihê te yê xweşik wisa bişewite û tu pê ji perê ah û feryad nekî, dibêje tu tu pey nefsa xwe neçe. Edalet hukm bike. Tu bizanbe gelek însanê emîr ku weke te hebûn bûbûne hakimê welat û bajara lê belê bûbûne esîrê nefsa xwe, îro ji te re bêjim di wî ezabî de Rebbê Alemîn wan şewitine wan wecihê wayî delal. Dibe wisa Fudeyl Xweda jê razî be gelek nesîhet li Harûn kirin. Harûn dibe ew qaş wan nesîheta wî nakê tesîr girt, dibe hêstira çavê wî nakê dihate xwarê. Paşî dema ku ew ê rabe here, ji Fudeyl re got, Goya Fudeyl, got ti deynê te hene? Got belê deynê min heye. Got li hemberî va qas îkramê Rebbê Alemê ku ev qas qenciyê me kiriye, hemd û şikrî kirina wî de deynê me, ez deyndarê Rebbê Alemê me, got min şikr û hemdiya wî min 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 nuqsanî kir. Ev deynê min ji Rebbê min re heye. Ev qas hîdayet da min. Ji te re bêjim li hemberî wî nakê min wezîfa xwe pêk neanî. Ev ji te re bêjim deynê min ez deyndarê Rebbê xwe me. Harûn dibêje, dibêje ez qesta min ne ew bû. Qesta min ji însana re yanî weke bêjê hewceyiya te yê pera heye. Dibêje Fudeyl bin Iyaz, dibe elhemdulillah ez di nava nîmetê Rebbê xwe de me. Bê hewceyiya min ti kesekê tune. Elhemdulillah şikir ji Xwedê re. Dana Rebbê min got daye min hewceyiya min ti kesekê re tune. Harûn Reşîd divê ji berê ka wisa kîsek zêr derdixe deyne berê. Dibêje ev perê hanekê ji diya min ji min re mîrate mîrate maye. Mîrasa wê nakê ye, mîrate ye ev nakê. Helal e, ji te re vî nakê. Fudeyl bin Iyas diqehere bi kemê zî Harûn. Eva ez çiqasî ez te re ji vir xeber didim, ez dibêjim ji bo axireta te va va bike, tu dirabî tu vî barê zêde der min dikî. Ez ji te re dibêjim evan serweta ku te xesp kiriye ji însana û ji te re ew kiriye here bide wanekê, bide feqîra, bide ji te re bêjim sêwiya min gote bab însanê bin hukmê xwe de wa bavê xwe bizanibe, diyê xwe bizanibe, birayê xwe bide wanekê, bide sêwiyê ummeta Îslamê, bide feqîrê ummeta Îslamê, bide însanê bêkes, însanê feqîr. Ez ji te re ez vê dibêjim Tu dirabî heqê wan însana tu dixwazî tu bidî min. Ez ji te re baş çi dibêjim? Bê Harûn raje kîskê zêrê xwe diçe tê devê derî ji êgo wî aniyê wê derê jê re dibêje. Dibê heqîqeten jî ev ehlê xwe dabû, dostê xwe dabû. Xemeyên ha îşte ev nakê ne, ev in. Ev in evan însanê ku xizmeta dînê Îslamê dikin. Meqseda wa xaya Xwedê ye. Eger ku ji te re bêjim reîsê dewleta werin ber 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 wanekê, kî dibe bere bibe? Ji xeynî heqîqetê pêştir tiştekî nabêjim. Di dilê wa de ji xeynî razîbûna xwe da çîştek tune ye. Ne ji bo xatirê ku taqîbkerê xwe zêde bikin. Bibine taqîbkerê min, werin. Ez, ez, ez. Ê ku bêje ez helak dibe. Ê ku bêje ez helak dibe. Di Îslamê de ez tine. Ez tine. Ê ku bêje min wisa kir, min got ji wî însanî bitirsin. Ez. Ez em kî ne? Em çi ne? Em çi ne? Em bi dawa Xwedê em bi qedir û bi qîmet in. Dawa Xwedê me ezîz dike. Dawa Xwedê me bi şeref dike. Lazim e temamê fikrê me, temamê derdê me dawa me be. Qemîsên sahabê pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam jî derdê wan ev bû ji ber wê mezin bûn. Derdê wan ne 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 şexsê wan bû. Tê bêjne fenafîllah. Fenafîllah bûn. Bi her tiştê xwe de dawa Xweda Derd bû ji wan re. Em bêjin pirsê ku ji Pêxember aleyhîsselam kirin, meyzin. Ew pirsê got kitêbê hedîsa me jî din. Çi pirsîne van însana ji pêxemberê Xweda aleyhi selam? Evan însanek ew qas em peznê wan didin. Çi pirsîne? Gotine ya Resulullah em ê bi çi herine cennetê? Ew ê Rabbî alemê çawa ji me razî be? Em ê çawa ji ezabê xwe biparêzin? Her însanek ku hatiye ev pirs gotiye û pêxemberê me aleyhissalatu vesselam jî her însanek hatiye cewaba wanekê daye. Mesela gotiye gotiye Resulullah însanê bi xêr kî ye? Gotiye însanê ku dê û bavê xwe mêjire. Însanê bi xêr kî ye? Ev ev. Her însanekî pirs jê kiriye, pirsê wan jî cihê cihê daye. Çima jî? Ji ber ku pêxemberê me aleyhissalatu vesselam tabîb bû, tabîb. Tabîbê manewiyetê bû. Kî hatibûya zanîbû derdê wî çi ye dermana wî dermana wî neke dayê de. Îro tu çî tabîb çî textor, textor her însanê tê eynî îlacê nayê de, nadiye de. Kîjan tê li nexweşiya wî meyzê ne teftîş dike peyra wê nake didiyê de. Xelkê me got Îbnû Abbas çê Hezretî Abbas jê re bêje ka valitiyê bide min Pêxember natiye te. Lê belê însanekî hê 19 salî Usame bin Zeyd hê xort a, hê xort a 19 salî ye. Artêşa Îslamê, ordiya Îslamê wî dike qumandanê wî. Di wê artêşê de kî hene? Hezretî Ebûbekir heye, Hezretî Umer heye. Temamê van sehabiyê mezin tevbek di bin emrê wî xortê 19 salî de. Pêxemberê me sallam li gor însanan ji te re bêjim ew dawanekî. Kî nexweşiya kî hebûna ew derman dawanekî. Êdî derdê eshabiya ev bû, derdê wan Xwedê bû, ne ew bûn. Ti carî, ti carî ji te re bêjim xwe ne, xwe ne, xwe ne, xwe ne fikirî, li xwe nefikirî. Derdê wan ew bû. Em bêjin ji xwe di di xeberdanê we de dema ku pêxember aleyhîsselatu wesselam re xeberdan, xeberdana we destpêkê de diya me û bavê me ji te re feda be ya Resûlê Xweda aleyhîsselatu wesselam. Em bêjin em bêjin di herba Uhudê de çend heb eshabî xwe li ber pêxember aleyhîsselatu wesselam bi xwe dikine sîper li hemberê tîrê zalima tîrê muşrika. Mexseda we ne canê wan bû. Ew di canê xwe de bihurî bûn. Di canê xwe de bihurî bûn. Îdî însanê ku xizmeta dînê Îslamê bike, bere însana gazî bal xwe ve neke. Mexseda wî neke ne ku em bêjin taraftarê xwe zêde bike. Zêdebûna taraftara, zêdebûna em bêjin taqîbkera ne elametê mezantiya însana li cem Xwedê ye. Înne ekremakum îndallahi etqakum. Li cem Rebbê alemê herî însanê bi qedr û bi qîmet însanê ku ji Xweda ditirse ew e. Ne însanê ku gelek însan hene bi fikrê batil mensûbê wan, terefdarê wan zehf in lê belê li ser riya batil in. Êdî îro em ji xwe ji xwe re bifikirin xisûsen evan însanê ku li ber çav in, evan însanê ku Însan li pey wa dişopin. Ew nake lazim e li xwe li xwe bipirsin. Ev nake nexweşiyek e. Neûzubîllah Xwedê mihafaze bike. Te dît Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam bêje dibêje miflis kî ye miflis. Roja qiyametê cem Rabbê alemê tu diçî tu dibêjî ew qas emel min kiriye. Ferz kim ez vêka ez ser televîzyonê ez vêka ez xeber didim ji we re ez dibêjim wela min vêka ez çiqas însana re ez vê van nesîhet û van sohbeta dikim ev qa însan li min dihisînin çiqas xêra wê zehf e û Xwedê neke Xwedê me hawa ez çime ji huzûra Rebbê alemê bêjin deftera min bêje vala ye ya ev çi ye? Te însanan gazî xwe dikir te ne gazî Xwedê dikir meqseda te ne Xweda bû. Îdî wê rojê eger ku em bi manzareke wisa em leqayê manzareke wisa bin mala mala me çû bîratê. Mala me xirab bû. Îşte pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dibêje muflis ew însan e ku roja qiyametê diçê emel deftera emelê wî nakê tê dayîn ji wî nakê re tê emelê wî nakê tune ye şek tune ye. Hinek însan jî hene tê ji bo Xwedê kirine lê belê kes pê nehisiye. Kes pê nehisiye. Birakî me hebû Xweda jê razî be. Ciwan bû. Hevalê min zaroktiyê bû. Ez jê min jê xwendina min jê zehftir bû. Xwendina min jê zehftir bû. Yani min karîbû dersa Quranê Erebî. Min bidîre min dayê de jî zemanekî. Tu min nizanîbû. Lê belê zemanekî ez pê hesiyam ku ev însanê han çi xizmetine îslamî kirine. Ez şaş mam, ecêbmayî mam. Wellahî ew qas min xibta kir jê yanî min gote yanî subhanallah. Û vî însanî ti carî ti carî yanî bellî nekir ku evan emelê qenc dikin. Kesekî jî pê nizanîbû. Lê xizmeta îslamê umrê xwe derbas kir. Hê jî dike elhamdulillah. Xebêjin? Yanî Ne mela bû, ne alim bû, lê belê derdê wî Xweda bû. Dilê wî çewtî ji bo dawa Xweda. Digot ax dawa min weke Bediuzzeman Xweda jê razî be. Ha ev însan in ê li cem Rebbê alemê ji te re bêjim bi qedr û qîmet. Taca serê te şaşka de ber ev qas be, ber reha te ev qas be, cibê te bi erdê ve here. Ji te re bêjin mela falan kes o, profesor falan kes o. Înna Allaha la yanzuru ila suwerikum we ecsamikum bel yanzuru ila qulubikum we amalikum. Rabbê alemê şeklê we sîmayê we nameyzêne, nanêre. Li emelê we dimeyzêne. Emelê we dimeyzêne. Yewme la yenfe'u malun we la benûn illa men atallaha bi qelbin selîm. Qelbê we dimeyzêne Rabbê alemê. Çi di qelbê we de heye, niyeta we çi ye? Hûn ji bo çi hûn tev digerin? Ev kêferata we ji bo çi ye? Em bişopînin. Çima şop taqîbkerê min hin dikin? Ha? Dixeyî de mêrê dixeyî de ekrana telefon dixeyî de xelkê ra. Zû zû Eyb e ya. Ev çi ye? Ev çi ye? Em derdê me çi ye? Em derdê ev derdê kam subhanallah. Te car nane insan derdê insana insana bi qîmet dike kêm dike. Derdê vî însanî ev be ev ê çi bide insana? Ev ê çi bide insana? Gelî temaşevan hêja. Tewsiya min li we. Tewsiya min li we. Kî ji we re çi got? Lê meyzin ev însan bere mastera we nimûne mastera we ev be. Yanî însan gazî we li bal kur ve dikin. Ba, ga, gazî bal şexsa dikin yan ba, gazî bal xweda dikin. Bal pêxember dikin. Yanî ji muhebbeta însana ku însanê ku riya Xwedê însana şanî însana bidin ji vê nake tiştek tabiî tir tiştek tune. Lazim em hurmeta wan bigirin. Ti di rojekî ez neşaş bim Sa'd bin Muaz e Xweda jî razî be. Tê Pêxemberê me aleyhisselam ji wayê êw re dibêje dibêj pêl meznê qewmê xwe ve rabine ji piya. Hurmetê jê re bigirin. Hurmet Îslamê de heye. Em ê hurmeta alimê xwe bigirin, seydayê xwe bigirin ku elhamdulillah hûn digirin jî. Lê belê mesela min ne ev e. Mesela min îro ku ummet di vî halî de ye, li her cihî aqîn û feryad û fîxan heye. Namûsa Mislimanan payîmal dikin, erdê Îslamê îşxal dikin. Misliman di halekî xirab de ne. Li her cihî kuştin û girtin û talankirin heye. Mêrik bi xwe ve meşxûl bê. Taxîbkerê min zêde bikin. Derdê wî çi ye? Derdê wî çi ye? Derdê wî çima destê xwe, piyê xwe û lingê xwe bide, bide maçkirin. Bide maçkirin. Mexseda wî ew e. Mexsed ne Xweda ye. Ez ji bo vê dibêjim. Û tiştê Muhîmtir jî gelê temaşevan hêja. Roja qiyametê însan heşkî bike pê re heşta wî jî pê re ye. Em ne binay wan însanê miflis. Îro roj roja ku em dawa Rebbê xwe ji xwe re bikina bi derd. Kula me derdê me ev be. Alema Îslamê di çi halî de ye? Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam gotiye, Ew kesê ku ew kesê ku şeveqê rabe Derdê wî ne îslam be, ne ji me ye. Ew kesê ku li wî serê dinyayê birakê wî misliman di bin zulmê de, tehdeyê de be, ew însan pê neêşe, ne ji me ye gotiye Pêxemberê me aleyhîselatu wesselam. Gelo dema ku îro em serê xwe deyne ser balgî êvarê, kî ji me derdê me birayê me ye, derdê me îslam e? Yan na gelo heta şeveqê ew ê teqîbkerên bibine çiqas? Bibine çiqas? Mexseda me derdê me ew e. Ser televîzyona û sosyal medyayê me xwe bidine pêş. Ez, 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 ez. Mesela me bûye ez. Gerek em bêjine em. Gerek em bêjine dawa me. Te dît Bediuzzeman Xweda jê re careke din ji we re got. Di kelha wan de tê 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 xwe dikeve wisa em bêjin daleqandî dimîne di wê kêliyê de dibêje ax dawam. Xebala xwe bidinê de. Di wê di wê haletê ku însan ewqas nêzîkê mirinê ye. Tê em van me hawara hawara ka werine bi hawara min ve kes tune min xilas bike. Lê belê ji ber ku heyata wî tev ji te re bêjim ji bo wê derbas bûye. Lê rojekî talebekî ustad jê dipirse dibêje ustadê min te qe te qe tu hîç tu nefikirî ku tu bi rojekî ji xwe re tu bizewicî. Dibê wellehî a vêga te got hate bîra min. Heta vêga zewac nehate bîra min. Nehate bîra min ku ez ê bizewicim. Ji ber çi jî be ku dawê barê dawê hilgirt bû. Barê dawa giran. Ha însanê însanê xwedî dawa vî şiklî ne. Derdê wa dawa wan e ne narsîst in. Ne xwe dibînin, ne qurre ne, ne bencîl in, ne egoîst in. Êdî em bi vî ahlaqê xwe berdin. Ez vê jî xwe di misterê xeberdara xwe de min got, wellahî ne ku meqseda ez însan na ez piçûk bikim. Lê belê birayê me ne, ev nexweşî bi wa re ye, ev nexweşî ji bo axireta wanekê ne baş e. Ji bo dinya wa jî ne baş e. Ya di duwat min e sebebê hinek însan netî jî gunhê wa jî dikeve stûyê wanekê de. Ez her car ez vê dibêjim. Ez dibêjim yanî feyda min ji dawa min re tune bere zerara min jî nebe. Feyda min ji kesekî re tune bere zerara min nebe zerarê nede. Eger feyda te tune be zerarê nede dawa Rabbê Rabbê alemê. Rabbê alemê me jî muhafaza bike înşallah. Lingê me sabit bihêle înşallah. Me ji vê nexweşiyê me biparêze înşallah. Rebbê Alemê me ji kîbrê, ji ucubê, ji riyayê muhafaza bike. Emelê me ji bo xwe qebûl bike înşallah. Rebbê Alemê va gotinê em dibêjin tetbîqkirina wê, emelkirina wê nesîbê me bike înşallah. Me ji van ehlaqê nebaş, van ehlaqê seyîe me muhafaza bike. Û Rebbê Alemê gunehê me bistirîne. Û Rebbê Alemê bi serdemî me însana ji te re bêjim neke neyarê vî dînî. Serdemî me însan ji rê nederkevin. Rebbê Alemê me ji vê jî biparêze înşallah. Me roja qiyametê negerîne ji wan însanê miflus. Gelek temaşevanên hêja em dîsa hatin dawiya bernameke xwe yê dî. Heta bernameke din bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de emanetê xwe da bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.